Ev yanî me'red girîngiya wê çi ye? Eno di xîlalî 100 salî damezrandî ev hikûmetê Herêmê Kurdistan û ev derfetê me'red çêkirî ji bo meke Kurd bi tevayî çar parçeyê Kurdistan girîngiya wê gelek girîng e û ji bo navê me'redê navekî pirî mezin e. Hemû xelkê Kurd li Kurdistanê daniştî dibê ez bes hemaseta wî pê tê nûvê pêşengê bibîne wextê tê ew hemaset çav li kitêba dikeve ew dibe tu dinêrî muhaweletê kitêbekê bikire bibê bixwîne hemaset çê dibe roja dîn were îhtîmamê xwendikê xwendinê dike ji ber em hinekî li cem berê pêşîn xwendin kêm bû yanî û ew xwendina jî ku heger xwendin tune be merî ne agadar li ser doza welatê xwe yanî gava yek dixwîne pêş dikeve lê ez hêvî dikim hemû xortê min Kurd yanî xasin cîlê şebabî hêvî û emelê me di wan de werin vê me'redê temaşe kin û kitabê li gor kêfê xwe bibin û di vê kitabê jî bixînin xizmeta xwe û miletê xwe yanî wê cî serbilindî wê ji bo me Kurda gişkî yanî û rojê pêş înşallah roj ne xweştir û baştir wê ji bo me Kurd û Kurdistanê herê û ez hêvî dikim yanî daim îstîmrarî hebe yanî û ez daxwaz dikim ji hemû xortên Kurd û qîzê Kurd û jinê Kurd û peyê Kurd werin temaşe bikin serdanê vê me'redê bikin û kitaba jî bibin yanî wê fayda gelek tê de hebe ye û cî serbilindî ye yanî rastî yanî.